Gelek gelek yanî ne hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li beşên dî û hem jî ê ku derbasî diaspora bûne yanî bajarê Ewropa dibin bajarên ên ku dervî erdnîgariya ku Kurd lê dijîn carna wira xwe pozê xwe jî bilind dikin û wira xwe ser bilind dibînin na bi zimanekî din wira tişta dibêjin. Yanî zimanê xwe dema mirov biçûk bibîne mirov çi navê lê dike? Tu wek xwendekarekî ya jî derçûyekî Wek mamoste. Wek mamosteyekî Zanîngeha Rojavayê Kurdistanê. Em dibê ew ew kes ne Kurd e. Mîr Celadet Elî Bedirxan dibêjî Kurd no mal xerab no. Yan fêrî zimanê xwe bibin yan jî nebêjin em Kurd in. Yan bi zimanê xwe bixwînin yan jî dîsa nebêjin em Kurd in. Kurdayetî bawî tune ye. Êgo zimanê xwe bifiroşê, êgo zimanê xwe nexwînê, taybetmendiyeke kurdayetiyê li bawî tune. Mirov kana jê re bêje welatparêz an na? Ne welatparêzî. Eger em bêjin taybetmendiyeke kurdayetiyê li bawî tune ye, ne netewperwerî, ne welatparêzî. Welatparêziyê li bawî hebê. Lê ne di aliyê kurdayetiyê de. Carna kesên ku di rewş û hel û merca re derbas dibe, carna ne bi kêfa wî ye ku zimanê xwe ji bîr kiribe. Tu bi vê gotinê re an na? Wek ji kolanê em wiro dibîsin ha. Ez ne bi vê gotinê re me. Dibêjin zextek mezin ser min hebû. Çiqasî zext hebê rova jî wê em bêjin bil'eks yanî dema ku dijmin zexte gelek zêde li ser wî miletî bikî wê pê re bibe eks wê bêhtir bi zimanê xwe bixwînê bêhtir zimanê xwe bi kar bînê.